Bînerên hêja û delal dema we xweş bê careke din em li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje bihuşt di rûyê erdê yê. Ka wateya wê çi yê em niha ji welatiyê xwe nas bikin. Merhaba. Te çava? Çavayî baş î? Sax be. Em karin te nas bikin? Ez Mihemed im ji gundê Qirmanê. Wî ser sera ser çava. Birayê Mihemed tu çi karî dikî? Wallahî ji malê zîraet û kar û dar in û dara çînim û ev karê me ev e. Karê te malê hene yanî? Malê hene e. Ji xwe me ev me qes destê te dît te dora Vê darê ew şaxê wê serê şaxa te dixwesandin, me digot ka em ê pirsekê ji vî camêrî bikin. Xweşbûna bajara bi van hawanayê, bi darayê, bi gulayê, bi ewayê. Ji xwe ja gotinek me pêşiya hebû. Dibêje bihuşt rûyê erdê ye. Ka tu çi manê didi vê gotinê? Bihuşt yanî cinet, cinet, cineta erdê dikare welatê xwe jî bi cinet ke. Ana darê te hene tu li darê xwe nem qate be tê çi tê çi heyatê bike yanî tu dar e şînkayî ye tu welatê xwe şîn bike tu dara bişîne lêm qate be fêdaye biqate be yanî oksîcîna wê ciyana me re giş tê guhertin. Xelk li welatê xwe miqate ne em dibên welatê xelkê çiqas xweş î şînkayî lê heye. Xelk li welatê xwe miqate ne. Em li welatê xwe nemiqate ne. Em li daran naçînin. Em yanî dar te darek çandê wek zarokekê tê lê miqate be ro bi ro tê jiyanê pêr derbas ke. Ji bo tu jiyana te jî pêr xweş dibe. Ev e dar yanî dar jiyan e. Welatê me re me re çiqas lê miqate be paqijiyê cehdê me re gemarek te dît rahijê. Ne bê welay de êm îşê min ne jê yê. Eveya welatê me re ti carî wilo paqij nabe. Dibê me re welatê xwe miqate be. Me re welat çê dike. Saeta te xweş bê. Em te gelekî spas dikin û serkeftin ji te re û her bijî ji te re. Sax be. Serkeftin ji we re jî. Sax be. Sax be. Merhaba. Ser çavar sare. Çavayî baş î? Baş in saw çawa ne? Saw bê gelek spas. Em kar te nas bikin? Navê min Elî ji bajarê Dirbêsî. Ser sera ser çava birayê Elî. Birayê Elî gotinek me pêşiya heye. Dibêje bihuşt rûyê erdê yê. Ka tu çi manê didi vê gotinê? Bihuşt rûyê erdê yê. Ma wataya vê gotinê ino cinet li her derê heye. Me re kare derdora xwe bike cinet, tara xwe, bajarê xwe me re kare bike cinet. Ge em lêm qate be li jîngeha wê, li ava wê, li xaka wê, li her tiştê wê, li paqijiya wê em karin wê bikin cinet. Cinet destê me de ye, em karin wê bikin cinet. Te gelek spas dikin, saet xweş bê. Ser çava re sare. Merhaba. Ehla ve sehlen serçavê min. Çavê baş? Baş elhamdülillah şer razî be abla. Kar te nas bikin. Navê min Luqman Yunus, bajarê Dirbêsiyê. Ser sera serçava birayê Luqman. Rewşa te çi ye? Sihet baş e? Xwedê hemdullah sax be, rehma Xwedê li bavê te be. Şixulê te çawa ye? Xwedê hemdullah baş. Baş e. Birayê Luqman gotinek pêşiya heye. Dibêje bihuşt rûyê erdê ye. Bihuşt rûyê erdê ye. Yanî bihuşt rûyê erdê ye yanî. Yanî cinet rûyê erdê ye. Yanî cinet rûyê erdê ye yanî destê me re de ye yan. Karin yanî em welatê xwe xwe xweş bikin. Destê me re de ye bi çê dikin. Karin wekû hewşek me hebe, erdekî me re hebe, me re dara dênî, me re çi bike. Me re xweş dike yanî. Dibi cinet yanî erê. Wele destê me re de ye yanî. Mere xweş bike ev wê destê mere de ye. Saet xweş bê. Sabit sar. Merhaba Hevalê Abdulwahab. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê gera me bi dawî bû. Bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî ev bû dibêje, Bihuşt rûyê erdê yê yan jî cinet rûyê erdê yê. Ji xwe wateya wê gotinê me ji welatiyê xwe jî bihîst her kesekî wateyek dayê. Ew ê ku di destê însan de yê dikare welatê xwe jî xweş bike, bike mîna cinetekê. Çi erdî wî be, çi di hewşa wî de be, çi li derdora wî be, di destê însana de yê. Him karin xweş bikin û him karin jî li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Heta xelekek din bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.